Belê xwe niha ev diyardeye sertaseriye wisa zanim ku li hemî Herêma Kurdistanê ji encamê berdewamiya qeyrana darayî û aborî li Başûrê Kurdistanê ev diyardeya koçberbûna gencan berdewam e lê li alê Badînan bi taybetî li deverên Şêladizê û Amêdiyê û Zax û Duhokê li van diran bi heqet yanî rêjeyeka gelek mezin û rêjeyeka zor ji van gencan diçine Tirkiya û li wê rê teb'en dîf rêkevn û protokolatê wan gel qeçaxçiya ku bi awayekê gelek rêxistî çawa tawanê rêxistî û cerayîmên munezem dihêne kirin ev mesela birina genca jî bi heqîqet ya bûye tiştekê rêxistî û organeyî. Ji ber vê yekê jî hemû îtîfaqat û protokolatê wan li Istanbulê dihête kirin û hene bi hemî awayekê vî xelkî berev Ewropayê dişînin. Ev û diyardeye bi heqîqet yanî êk ji karên ku bûye asankarî beramber koçberbûna gencan ku ez bi heqîqet dilgiran im ji ber ku ev gence hemû taqe û wize û îmkaniyatên vî welatî ye lê ji egerê ku desthilata Başûr neşiyaye xwest û xwestekên van gencan cêbecê biket, aramiyê bo peyda ket, derfetên karî bo peyda ket, hîvî û umêd û paşerojeka geş bo wan dabîn ket, eveş neçariya xwe ve yanî ev gence rêka qeder û wekû bêjin rêka hat û nehatê wekû rêka qederê digirine ber berev Ewropayê. Û ew tiştê ku pitir bûye harîkarîş ez dîtina min eve ye ku Tirkiya niha gelek asankariyan diket bo pêdana vîzê bi xelkî. Û di mawê hefteyekê de kêmtir ev vîze dikarin vê vîzê bi dest xwe ve bêxin. Lewra niha ji bilî wê yekê ku bi rêyên qeçax li ser navçeyên şaxawî yên çiyayî derbazî alê Tirka dibin, niha bi rêkên fermî jî li Îbrahîm Xelîl rêjeka gelek gelek mezin ya van gencan qesta Tirkiya dikin û li wê rê ji berev Ewropayê. Ez dibêjim ev e diyardeke bi heqet yanî hem Hikûmeta Herêma Kurdistanê pê binaskar dikim, çikî nikariye heta vê gavê ew xwest û metalîbêt van gencan cêbecê ket, qeyrana darayî binbir ket, derfetên karî bid bibînît. Derfetên karî her çi nebît bo derçûyên zanko û peymangehan bêt wê bê dabînkirin û ji bilî vê yekê jî şerek derûnî digel gencê me dihête kirin ji hemî aliya ve, ji alê komelayetî, ji alê derûnî, ji alê aborî, ji alê siyasî. Ev hemû pêk ve dibine fişar li beramber koçberbûna gencan û ez pêşbîniya wê çendî jî dikim eger rewşeke bi vî awayî bît li Herêma Kurdistanê bi taybetî li Badînan ez pêşbîniya wê yekê dikim ku rêjeya çûna van gencan zêdetir bît û dibîte hokarê wê yekê ku karvedanê wê Eger bikarim li devera Badînan bikeme mînak û bikeme nimûne, bi tenê di nava senterê Dihokê de cûre aramiyek heye. Ema eger bên berawird kên di nav mena li deverên Zax û Şêladizê û Amêdiyê û deverên ser sinor bi heqet çi aramî tê de nemaye. Yanî heta li çarçovê dikarim bêjim 500 gunda xelkek nikarîtin li ser gundê xwe jiyan biket û jiyanê biket. Ji ber hebûna van qereqolên Tirkiya û leşkirkêşî û hêrişên firokên dewleta Tirkiya. Ji ber vê yekê jî yanî çi cara pkk û KCK û HPK nebûye pirsgirêk di rêka avedankirina van gundan yan çûna vî xelkê me bo ser dêhat û gund û gundnişînê dixwe. Ji Tirk wekû dewlet, wekû rijêmeka faşist ew naxwazît ku aramî li van devera hebît û li wê hebît. Lewra hikûmeta herêmê jî û desthilata Badîna jî heta niha çi alternatîf nîne bo wê yekê çawa dikarîtin xizmeta vî xelkî biket. Bi heqete kir vê gavê em bên berawirdiyekê di navbera wan gencan de bikin li devera Şêladizê û Dêrelok û Amêdiyê û Alê Zaxo û li Alê Şêxan û gelek van devera bi rastî rêjeka gelek mezin a bêkariyê heye. Rê ji bilî vê bêkariyê jî rewşeka derûnî ya nexweş peyda bûye bo van genca. Lewra ez dibînim ku ev asankariyên niha têne kirin çi bi rêka pêdana vîzê, çi ew bi awayekî ne rastewxo desthilat vî karî diket bo wê çendê ev gence hemû li vî welatî derkevin ku genc wize û taqe û îmkaniyat û paşeroj û û wekû bêjin şengistê avadkirina van van civakan e. Ez dibînim evroke dijatiya vî gencî tête kirin û em nikarîn mifayê ji van îmkaniyata bibînîn.